بریا گشت ساخلمی پارێزگاها دهۆکێ بۆ جەژنێ وەکی هەمی جەژنا ما یê dest pê kerê her du rêkên xweparastinê û dîsan rêkên çareseriyê. Bo rêkên çareseriyê ev ê carê me tîmên xwe yê te 122 û yê taybet de heval hatine ve me yê zêde kirin me yê dikirine çil tîm ku 18 tîm mişwadê nav gerekên bajar û bajarkên ser parêzgeha dihokê ve bin û tîmên dîtir dihêne balavekirin li ser sengerê pêşmerge qaraman nav berokên şerê da. Her wasa nexweşxanê me yê digiştî li parêzgeha dihokê pişkên pangaviya hemî bo demê 24 demjimêra dê xizmeta welatiya kin ji dihokê heta digî zaxo û dîsan berderaş û akirê. Digel vê çendê jî me wekû rêveberiya gişta saxlemiya parêzgeha dihokê rêveberiya korobarên xweparastina saxlê bi ser me ve dê destê pendê ketin ku rojane seredana hemî wan ciha bikin ew ê dikevne li kodonora saxlemiya bi hindê da saxlemiya welatiya bihête parastin. Her wasa hoba wergirtina nimûna rojane dê etkarî da bêtin. Bu hindê her nimûnek ê guman ser hebêtin bihête wergirtin projê da bihête piştgirîkirin da ku em encama bizanîn û da ku bişîn eger hato êtxilab bûn seredariyê digel wî cihetê bikin ev ê ku ziyan gihandiye saxlemiya welatiya.